Îro Wezareta Karê Navxweyî an jî Hundirîn a girêdayî hikûmeta Sûriyê Ava Guhêz di derheqê evê teqînê de daxuyaniyek da. Dibêje ku ev kesên êrîşkar girêdayî DAIŞ'ê ne û delîl di destê wan de hene. Her wekî dibêje êrîşkarê ku xwe teqand ê ku di nava dêrê de xwe teqand û him jî yekî din ê ku bi rê de bû wê li Seyda Zeyneb xwe biteqandaya ji hêla hêzên wan ve hatine girtin. Dibêje ku ev her du jî ji kampa Holê reviyane bi riya çolistana Sûriyê xwe gihandine Şamê û di encamê de ev teqîn pêk anîne. Her wekî dibêje kesekî bi navê Ebî Îmad Cumeylî ku bi eslê xwe ji Şamê ye alîkarî bi wan re kiriye hetanî wan gihandî vê deverê û di destê wan de ne. Yanî heta dibêje dibe ku em mikurhatinên wan jî bi raya giştî re bi par ve bikin. Li gor wê daxuyaniyê dibêjin ev her du êrîşkar him yê xwe teqand yem jî hewl daye xwe biteqîne ne ji nasnameyên Sûrî ne li gor ku wezaretê ragihandiye. Yanî ev piştî bi du rojan ev encamên han gihaştine û derxistine û bi raya giştî re bi par ve dikin. Her wekî îdia dike ku piştî ew teqîn pêk hatiye wan operasyonek li dijî DAIŞ'ê pêk aniye û karîbûn bigihaştana van encaman û lêkolîneke berfireh li ser kirine û ev agahî bi dest xistine. Hêjayî gotine ye ku berî demekê wezareta Yanî hikûmeta Sûrî ava guhêz bi xwe hatibû kampa Holê hindek malbat li wê derê yanî bi sponseriya wan derketin vegeriyan deverên din ên Sûrî. Hevdemî wê jî wezareta navxweyî dibêje ku ev êrîşkar ji kampa Holê reviyane ne Sûrî ne ji kampê reviyane çûne çolistana Sûriyê û ji wir jî derbasî Şamê bûne li gor îdiayên ku wan belav kirine.